Heya niha li nav vî welatî dengê şer ji her dengekî din bilindtir e. Tevahiya aliyan behsa çareseriya siyasî dikin, lê li ser vê axê agirê top û mûşekan rê li ber çareseriya plankirî ya her aliyekî xwedîhêz vedike. Hêzên hikûmeta Sûriyê li başûrê Idlib û bakurê Hemayê dest bi êrîşê kirin, lê di heman demê de jî dîmenên sivîlên birîndar ji aliyê medyaya hikûmetê tê belavkirin û tê gotin ku ev welatî bi topên çekdarên Nusra û opozisyonê birîndar bûne. Ji aliyê xwe ve jî kanalên ragihandinê yên girêdayê opozisyonê Dîmenên wêraniya piştî êrîşeke hêzên hikûmetê li her du bajarokên Keferya û Fûa belav kirin. Gonha ev her du bajarok di destê çekdarên Cebhet el Nusra de ne. Saziya Komsipiyên Opozisyona Sûriyê goldeverên di bin kontrola Nusra û Mertala Furatê û Efrînê kar dike, Ragihand got vê êrîşa ser her du bajarokên Keferya û Fûa de herî kêm 10 welatiyên sivîl hatine kuştin û 27 kesên din jî birîndar bûne. Lê tu aliyekî opozisyonê yan jî Cebhetun Nusra behsa hejmara wan çekdaran nakin got van êrîşan de hatine kuştin. Di nav wî welatê ku ev zêdetirî heşt sal in baca şerekî ji xwe mezintir dide, lîstikvanên sereke ne Sûrî ne û li derveya vê wêraniyê li paytextên herî mezin ên dinyayê biryarên herî mezin li Sûriyê tên astandin.